شەوا 13 تەمووزا 2016 چەکدارên پەیادê İbrahim Biro li bajarê Qamişlo revandin û berf cihekî nenas vebirin. Berbanga sibaha 14 Temmûzê an ku sibaha din ew sergonî Herêma Kurdistanê kirin. Beriya çend rojan jî serkirdeyekî Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyadê Salih Muslim got ku wan serokê berê yê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û endamê niha yê Komîta Pêwendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê sergon kirin da ku ew wî ji kuştinê biparêzin. Muslim di beşdariyekê de li gel Gorbenda Elmuwatana derbarî pirsekê li ser doza sergonkirina dejbirên xwe got eger mebesta we İbrahim Biro be, me ji Biro re got ku gerek tu were parastin û esayîşa me an ku esayîşa peyadê dête biparêze. Lê Biro ew yek red kir û got ez tu îtirafê bi we û parastina we nakim. Muslim herwiha got ku esayîşa wan ji Biro re gotiye hin alî hene dixwazin te bikujin û gerek em te biparêzin lê Biro razî nebû piştre esayîşê ew derxist. Ji bilî Biro jî bi dehan siyasetmedar û çalakvanên Kurd ji aliyê peyadê ve hatina revandin û sergonkirin û taniha jî çarenivîsa geleka ji wan çalakvanan û siyasetmedaran nediyar e. Di bersiva xwe de li ser rakandina Muslim, İbrahim Biro endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya û endamê Pêwendiyên Derve yê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got ku esayîş an ku çekdarên peyadê gefa kuştinê lê kiribûn. Biro herwiha ji ragihandinê re tekez kir ku beriya girtina wî ji aliyê çekdarên peyadê ve bi çend rojan ew raserî gefan hatî ji aliyê rakandina bi ser peyadê ve û di 13 heyva heştan de sala 2016 hate girtin û ji bo Herêma Kurdistanê hate sergonkirin lê gel gefa kuştinê eger careke dî vegere Rojavayê Kurdistanê. Biro herwiha tekez kiribû ku tenê peyadê gefa kuştinê li wî kir û aliyên çekdar yên bi ser ve û ji bilî wan tu gef li ser jiyana wî nebû. Biro serbar kir ku ewa ku Muslim behs dike piştî 5 heyvan ji sergonkirina wî bû piştî destêwerdana balyozê Amerîkayê berê Albright ku dema hewl da peyadê razî bike ji bo vegera Biro ku Biro di wê demê de serokê Encumena Neştimaniya Kurdî li Sûriyê bû û di wê demê de bersiva Muslim ji bo Albright ew bû ku ew vegera Biro dipejirînin bi mercê ku dibin parastin û çavdêriya wan de be. Biro di dawiya wê bersiva xwe de li ser rakandina serkirdeyê peyadê Salih Muslim got ku ew wê demê mercê peyadê red kir ji ber ku ew nerazî bû ku vîn û biryara xwe radestê aliyekî bike, gogefa kuştinê lê dike û ew ji aliyê siyasî ve nakokin.